Li ser rewşa aloza Rojavaya Kurdistanê de lê bo yekem car proseya xwendinê bi zimanê Kurdî dest pê kir. Pêştir rejîma Sûriya pitirî carekê bi zava dayxistina xwendingehên bi zimanê Kurdî kiriye. Lê vê carê mamosta û fêrxwaz li wê bawerê ne ku dê proseya xwendina Kurdî ya berdewam bît. Sala nû ya xwendinê dest pê kiriye li Rojavayê Kurdistanê. Bi tevlî ku Sûriye bi giştî di rewşa şerekî mezin de dijî. Lê Qamişlo wekî bajarekî ku hindek aramî lê peyda dibe, hiştiye ku bi dilxweşî qutabî biçin dibistanan ango qutabxaneyên xwe. Her wiha arîşeyên mezin hene di riwê perwerde û fêrkirinê de radiwestin. Mîna nepeydabûna pirtûkan ku pirtûkê niha li parêzgeha Hesekê peyda dibin bi tenê rêjeya 11 sedî ji pêwistiyên qutabiyan peyda dike. Her wiha kêmbûnek heye di karmendên xwendinê ji mamosteyan ji ber koçberiyê. Me gelkî bêriya medresa xwe kiribûn, me bêriya wê kiribûn, me bêriya dersê xwe kiribûn. Em dixwazîbûn dîsa werin medresê ji bo em dersê xwe bistînin. Me gelkî bêriya wê kiribûn. Wek her sal me dest bi dibistana xwe kiriye. Em gelkî hêvîdar in ku ti astengî ji me re çênebe. Wek her sal zarokên me bên medresê em gelkî bi wa kêfxweş in. Zarok dirin medresê em dihisin ciyan tebîî, em dihisin heyat tebîî ye. Heyata me bi zarokê me xweş dibe. Em zanin pê gelek penaberê me vegeriyan ji bo ku zarokê wan medresa xwe temam bikin. Vê salê wê guhertinek têkeve sîstema xwendinê de, ji ber ku Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Kantona Cezîrê biryar derxistiye ku pola yek wê bi sîstemek nû û bi pirraniya xwe bi zimanê kurdî were perwerdekirin. Du pirtûk zimanê kurdî ne, du pirtûk zimanê erebî ne, du pirtûk zimanê suryanî ne, pirtûkek a îngilîzî heye, pirtûkek a ilûm heye û materyal a terbiya îctîmaî ye bi tenê heye. Ji arîşeyên dî yên ku derdikevin holê, hejmarek baş heye ji dibistanên ku aware lê bi cih bûne. Vê yekê hiştiye ku qutabiyên van dibistanan ta niha dest bi xwendina xwe nekin. Piştî em cî ji wan re temîn bikin, dibistanê me ew ê bimînin feqet ji şagirtê me re. Kesê ketinê penaber em ê cînî dinê ji wan re bibînin, ew ê herin wan ciyanê hanê. Bi tevlî ku bizava perwerdeyê bi rê ve diçe li piraniya deverên Sûriyeyê, lê gelek ciyawazî heye di navbera sîstemên xwendinê li her parêzgehekê û her wiha rewşa şer û pêkdanan bandorek neyînî kiriye û her dimîne ku ji encama van arîşeyan qutabî nirxê herî mezin datînin û dibe ku bibe egera ji destçûna nifşek bi tevahî ji xelkên Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê. Îbrahîm Îsa. War TV, Qamişlo.